Belê temaşevan nêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser rêkeftina Amerîkî Tirkî derbarê rawestandina êrîşa Tirkiyê bo ser rojhilatê Çemê Feratê. Ji nav berê xwe bidime Doktor Mehmûd Ebbas şirovekarê siyasî ji Amerîka û li herweha birêz Elî Temê endamê nûneratiya ENKS'ê li Kobanê. Doktor zê ji cem te dest pê bikim. Rêkeftina ku navbera Amerîka Tirkiye de derbarê rawestandina êrîşê hatî kirin. Xalên wên hatine ragihandin. Çawa têne xwendin û nirxandin û bi taybetî ku Amerîka jimareyek xal bi rengekî ragihandin û Tirkiye jimareyeke din bi rengekî ragihandin. Ji ber çi her du alî jî ne pavre kongrê rojnamevanî encam dan da ku xalên rêkeftinê rabigihênin. Pirs ji min re ye kak. Belê doktor. Silav û rêz ji te re ji mêvandarê mêvanê te re. Ez bawer dikim ev navelkî lîstikek bê di navbera îdara Trump de û navbera komara Erdogan de. Ji alîkî hûn hokarê bilo lê mêzînê ji ber çi got ne weke hev in. Ji alîkî dî ve ji kê ez ez di wê bahoriyê de me têkiliya ku Amerîkiya bi taybet bi Erdogan re kirî ne ji li gor kêfa Erdogan Tirkiye Trump xwe bû jî yanî ji ber ku fişareke mezin ser hate kirin di hundirê wê Kongress de di hundirê wê heta partiya wî na Cumhurî de ji kê ev ê fişara ha hişt ku herê rûnê bi Erdogan re da belkî biryara xwe biguherê. Ez bawer im weke ku tê xuyakirin Erdogan bi xwe yanî fişarek berdaye ser Trump û ew nehiştiye ku qebûl bike daxwaziya Trump bi xwe bike. Fişara wî kesayetî ye. Di warekî re aborî de rolekê dileyîzê û di warekî dî de jî ez bawer dikim di aliyê NATO ve dileyîzê. Ev çima têkiliyê we ew kalê wan e ne weke hev in. Ez di vê bahoriyê de me û Xalat Amerîka ya bêhtir ser rast e. Trump taban ya Erdogan û Tirkiye her tim ji nûçe ku ji Amerîka ji derdikin û yê ku têkiliyê ku pê dikirin ewana li aliyê xwe ve ji ser mîdya ve bêhtir zêde dikirin. Daxwaziya xwe yani daxwaziya Tirkiye bi xwe ya Erdogan dikine weke xal û dideyne ser mîdya wêna pêk têne ji bo nî fişarekê berde ser Amerîka. Ez dûr nabînim Ino ehtimal lîstikeke diplomasiya ji bonî zordestiya ku tê ser Amerîka û û yanî dixwazin ji alîkî dî ve ji metirsîkê bihêlin di nav hêza Kurd de ku qebûl bike tiştê ku jê re bê xwestin mesela Amerîka bê jê de 20 sih mîlî xwe bikişêne 444 kîlometra wê dirêjbûn bê heke nexwe yanî bi gotî Rewşek jî hebe ji aliyê Kurda ve eva ha dihêle ku bê bidê xuyakirin nû wextê ku tiştek çêbê şer e û şer ji kê wê aştiyê bidemirîne wê heremê ji kê wêran bikin. Ez dibihîzênim ku lîstikeke diplomasiyê bêhtirê wêne ku têkilîna dirust bin di navbera wan de. Baş e ev lîstika diplomasî ya ku te behs kir doktor. Qurbaniya herî mezin dîsa ne Kurdê bidin? Bi taybet ev na tê de nîne çi di warekî şer dest pê bike û çi lêvhatineke lêvhatineke ku di navbera Tirkiye û Amerîka û îdara Trump de bê kirin bi taybet îro mafê miletê Kurd gelekî lawaz bê gelekî tê hêrvandin yanî ne bes ji ber ku rêveberîke mesela rêveberîke navxweyî wê têk herê Ez bawer dikim heta heye metirsîk bê gelekî tehdarî û zordestîk li ser herema Kurdî ser miletê Kurdî yê ku dûr de mayî di mesela bajarê wa de zordest yanî tehdarîke gelekî mezin bê kirin ser wana. Belkî ne ji aliyê leşkerî ve bê bes ji aliyê wa tekfîriyê got îro Trump wana pêk tênê ji bonî xwe ji sûca xilas bike wa pêk tênê û rê ji wan veke û alîkariya dê wana ji bo ew mezordestî û tadariyê bikin. Teban ji her du aliya ve ji kê ez meyzênim ku gelekî yanî tadarî ji li Kurda tê kirin em hêvî dikin. Teban ev hêvî ke tê kirin belkî heftiya werê kongir bi dîsanekê civîneke dî deynê demokrat û hinek serokê cemhûriya belkî fişarekê berdine ser Amerîka Başe doktor, berê berê ku tu behsa fişarên li ser biryarê werine kirin, ez ê berê xwe bidime mêvanê xwe yê dî Elî Temê, bes digel min bimêne doktor ez ê vegerime cem te. Birêz Elî, ev rêkkeftin çawa tê nirxandin bi taybetî ku serokê Tirkiye dibêje bibûre wezîrê derve yê Tirkiye Mewlûd Çavuşoglu got ku ew ê ku me dixwest, ew ê ku armanca me bû di vê rêkkeftinê de me bi dest anî. Spas dikim. Nizam dengê min dibîsin? Bele kerem kaka birêz Elî. Ev gotinê ku kongrê donê çêbû Tirkan û Amerîkanan de tiştekî miteweqe bû, tiştekî tebîî bi vê halêgê. Hûn zanin du mehan ji çar mehan berê de gelek Mihawelat çêbûn li Fransa wekî dibên mubadera Fransiyê xwastin Amerîkiyan û Fransiyan xwast vê mubadere çê bikin lê tiştekî mixabin peyedê xwe neda ber vê meselê. Fe tiştê nihayî çêbî tiştekî tebîî red fe'lekî Amerîkî bihêz li ser peyedê çêbû. Ê min ez lê dinêrim ne eno vana hinek gelek dibên vaya xiyanet e bi Kurdan re ya nizam çi kirî na ê min ez dibêm vaya întîqamek ji PYD'ê ye ji ber gelek mihawelat çêbûn li hala Kurdî û vegerê û li li wekî dibên Şerqî Ferat îdarek nû çêbibe û va mileta vegerê ewana qebûl فبالتالي tiştê çêbin tiştekî tebîî ye û red fe'lekî qewin e ê Amerîkanan ser PYD'ê. Ê min nizam yanî dixwazim ser çi nuqteyê. Birêz Elî navçeyên Kurdî dema niha de ku êrîş hate ser wan. Amerîka bes mebesta ye ku întîqamê, tolvedanê ji PYD'ê bike ev rastî êrîşê hat? Evaya yani careke din deng deng ne safî yani bes çi dixwazim bêjim ino ev intiqamek ji PYD ye. Baş. Tehdîden yani tiştekî bes balê xwe pê dike yani ji te re ew bikim şirove bikim. Yani di xîlalê 24 saetan de Trump û Erdogan bi hev re deng bikin. Erdogan hêzê xwe kaş kê û derbasê Kurdistana Sûriyê bin û Ewropî û kes dengê xwe neke û ew tiştê li Kobanê dibe hero milet koçber dibe û vedigerê û û firokê xwe teyarê xwe radibin li milet dixin. Fe ê min ez bêjim tiştekî yani ji xwe re wextê merî li hedes dinêrê ne hedesekî tebîî ye ne hedesekî eno heye ê min ê bîra wê min ji arkê re digo ji berê de min arkê re digo min got Kurd Li hev vegerin wê vegerin vê pirsê îstîqlal bikin gelek mubadera terh dibûn û hûn zanin yanî ê min ez çîrokê gişkî ji wekî dibên ji elif de he yek gişkî zanim çîrok çi çêbî û ji bo çi va mesela gişte vê halê yanî hûn zanin axir wexт ê Brîtanî hate wê hate Qamişlo ku belkî esa we lê ele Kurdan hev bikin îdarek pere çêkin Ereb yanî ji bo çi va mesela yanî hûn zanin zêdetirî Milyonek kes ê Şerqî Ferîd li Tirkî û li Kurdistana Iraqê ne. Milyonek kes ê Şerqî Ferad hene. Vaya dewlet pişta Sûriyê seranserî xwe berva çi darê berva berva helek siyasî darê. Febitelî alem ne alem qebûl nake mesela bîme fê Tirkan yani ne ne mecbûrin ê na exî va va koçberî wal vê derê û gelek muanat û gelek haletê emnî çêbin û meşakil çêbin û nema êna miletî Tirkê ke milet bi xwe êdna qebûl nake nova Sûrî Sûrî li vê derê ne û Başa başa birêz Elî di Kurdistana Iraqê de milet êdna nema qebûl dike. Di vê rêkeftinê de tu tu xalekê di berjewendiya Kurdan de dibînî? Ku Kurdan li hev bikira bi Ereban re li Şerqî Ferêt kongerekî fere çêbibîya wekî ku di nîqaşatê me de çêbûyî bi Amerîkana re umur nagihiştine vê halê û ez li ber gotinê xwe de mesûl im ez zanim çi dibêjim. Baş e, wateya gotina te ev rêkeftina ku niha hatî kirî bi tu awayekî ne di berjewendiya Kurda de ye tevî ku Qasedê pêşwazî li rêkeftinê kir û dibêje em pêşwazî lê dikin û razî ye jî pê, dibêje em agadar in jî. Kek ez nar va tiştê çêdibe em razî bibin wala razî nebin tiştekî tebîî tiştek tiştekî çêdibe em razî bibin wala razî nebin çêdibe li erdê yanî yanî tim eme ke encûmana niştimanî kurdî em day em hatine xeyirkirina mabeyne seyî û li eswa yanî vaya jî tiştê hanî çêdibe tewafqek dewlî ye û ê min ez dibêjim ev peymana çê li dihonî tiştekî îcabî ye û Esedê ji pêl kir gavek li pêş e. Ê ê tiştê muhim ji me re miletê me koçber nebe, miletê me li erdê xwe bimîne û medenî ne kuştin va tiştekî gelekî girîng e ji me re. Ê me tiştekî mixabin me nexwest bi vê dereceyê ku helek siyasî çêbibe neqebê Kurdan de û pêşmergeyê roj cizek jî bûna ê min ez muteekid im eno em nagihîştine vê halê lê bi telî tiştê çêdibe peyada ew di ber de mesûl e. Baş e birêz Elî. Doktor ez ê dubare vegerime cem te. Seroka Parlemanê Amerîka û serokê partiya em bêjin dijberê Trump. Her duka ev rêkkeftin bi eybûn zanîn. Gotin ku Trump tê de tevaya tişte bo Erdogan bi cih hişt û destê xwe ji meselê rakir. Ev nakokî navbera îdareya Amerîka de wê bikaribin biryareke dî derbikin ango heta çi radeyekê bandorê li pêşveçûnên ser erdê bike. Doktor? Dikê di wextê ku îro gereka em va sûca ji bîr bikin, ev tiştekî gelekî mixabinî ye, meyzandina wî na meyzandineke gelekî ceze ye, weke ino biryarekî yanî di rê dide Tirkî, weke ino Tirkî ne dijê miletê Kurd e, weke ino Kurd Tirkiye bi hezara miletê Kurd di hundirê Bakurê Kurdistanê nekuştiye, şoreşê Kurdî nedemirandina. Rast e PYD'ê şaşitî kirine û min gelekî ser şaşitiyê sekinî bes ev axiftin ne diya vê kêlîkê de ye ez bawer dikim me hêvî dikir ku encamên niştimanî kurdî bi axiftineke dî hebê. Ala kulin ev nakevne wê nakokiyê de bes axiftineke nakevê netewa miletê kurd e û ne niştimaniya miletê kurd e. Ala kulin ez ê vegerime axiftina te pirsa te. Bi taybet her du aliya jî ke heta hinek serokê cemhûriya Weke xuya kêşeyeke teknîkî çêbû heta ku were çareserkirin de dubare vegerime cem doktor. Birêz Elî pêşveçûnên niha ku li ser erdê tevî ku ev rêkeftin hatiye ragihandin demeke destnîşankirî jê re hatiye xuyakirin ku ew rêkeftin xal cîbicî bin. Bi nerîna te her du alî wê pabend bin ku rêkeftinê cîbicî bikin û bi taybetî ku Erdogan gef xwariye dibêje ku eger xal newne bicîkirin operasyon wê berdewam bê. Ê min ez dibêjim wê pê pêk bîn ev tiştê peymana hane çêbûyî wê her ke her sê kesê pê manî wê iltîzam bikin ji ber çi xiyarat li pêş wan tune ne û ê Tirkan Amerîkanan gelekî dext kir gelekî gamê uqubatan deyne ê qesedê xiyarat li pêş wan mehdûd in ketine zewek wekî ketine zewek teng nema kes pişt wan digire û dewletek mezin wekî Amerîkan damekî mezin ji wan re qedim kirin, îdarat çêkirin, her tişt çêkirin, yani tiştekî ku ji peyê derê çêbî pê hilm nabû. Şûnê ku rabe hadina Kurdî û li hadina Kurdî vegerê rabû derê xwe ji rejîmê re vekir, rejîm anî hat. Tiştekî tarîx wê ne'lê li wan bûnê warê ev karê hanî kirî. Rejîma han ku ser 11,000 şehîd Kobanê û li seranserê Kurdistana Sûriyê xwe bi xortê me kûna xwarijandin ji bo em rejîm rejîm vegerê û gelek li pêşiyê derkevin. Ev netîceya ke tebîî ji siyaseta hana şaş siyaseta ku nikabû siyaseta nikabû waqek bixanda nikabû teamul bikira bi melefil Kurdî re daimen bi ecendata hate girêdan demek tarîxiyen Ew mera di tarîxê de Partiya Kurdî demekî dewlî û dikeve meha filan û jê re demekî eskerî û siyasî û medenî heta gihîştin ketine Bêtil Ebyed ketine derê ew ê ji wan re vebû derê Qesr Îlîzê ji wan re vebû netîca xwe mixabin rejîm xistine Kobanê û jê re çepika lê xistin. Ev ya delîlek partiya faşil e. Partiyek nikane siyasetê mumarese bike, heq heye heta niha kanê kanê rejîmê derbas ke, nikane pêşmergan derbas ke. Bi telî karekî karê hanî dibî karekî tebîî ye û tê bîra wê ji rê rê de min digotî min ji wer digot ti carî Emerîkî Tirkan çend nakin. Elaqê tîkelî di neqebî Tirkan û Amerîkan ji ji tumuhatê me û ji xwestekê me û ji ewê me mestir in. Ê min ez dibêjim tiştê çêbû tiştekî tebîî ye. Ê me em Kurd, Kurdê Sûrî Divê em xwe hazir bikin ji eswa el îhtîmalat re lan ev tiştê hanî çêbî întîqamek ji PYD va întîqama Baş e li kur birêz bisekinê Elî. em nizanin. Baş e birêz Elî dubare bigirim cem doktor. Doktor heman pirs dikare berdewamê bi gotina xwe bide ev nakokiyên navbera îdareya Amerîkî de durist bûne seroka parleman, serokê partiya dijbera Trump her du jî biryara ango rêkkeftin bi Eybbûn binavkirina cihê şermezariyê ye bo Amerîka. Rast e, berî wê nenzana axaftina mî berî wê gihate na Belê, ez belê me hêvî doktor. Ku axaftina Encûmena Niştimanî Kurdî vê kêlîkê de niha li vê hela ku nakime vê nakokiyê de cihê şermezayiyê bi rastî. Bes li gor wana bi rastî Nancy Pelosi ji kê û Schumacher ji kê ev serokê yê demokratan e û bi wan re li alî dî sekinê serokê yê herî giring di cumhuriya xwe de senatorê wan e kongresmanê wan e bi wan re sekinîne daxwazî kirine ino heftiya werê Belkî civîneke dî deynî û fişareke dî deynî ber ser Trump lê nû Nancy Pelosi di axiftinekê de da xuya kirin û ev ha tê kirin di neqeba me û Trump de îdara Trump de ne warekî remyariya û ne warê nakokînê di nav partiyê de ev dikeve warê netewa miletê Amerîkî de neştimaniya miletê Amerîkî hatiya tê wêrankirin îstratîjiya Amerîkî di nav dewlata de tê xirakirin. Ji ber wilo ji kê gerek em nêzîkî hev bibin Heta giha dereca wê wê xalê û gereka em wîna bi xwe ji seroktiyê hilêbin. Ev gaveke gelekî girîng bû heta berî wê ne bi rojekê, berî vê axaftina Schumacher û Nancy Pelosi bi rojekê di Koşka Spî bi xwe de jî kê. Nancy Pelosi tilha xwe pê vekiriye û sûretê wê ne gelekî girîng e îro de bela dikin dibêjin dibê tu îstratîjiya Amerîkî lawaz dikê û tu Amerîkî lawaz kirin di ber va de komarê goberî niha ewa ji me alîkarî dixwest. Eva ha ez bawer dikim di alîkî de wê fişarekê berdê ser Trump bi taybet û ew fişar me dît ji kê got rola xwe leyîst ew hîna ne kêfa xwe cîgirê xwe û serokê wezîrê xwe derva şiyana Tirkiye û da Erdogan rûnên da biryarekê derxin. Bes di aliyê dî de ji kê daxwaziya îdara xwe dîse pêş xist. Daxwaziya Ew kesê miletê normal yê ku wîna hilpejêrin ji bonî seroktiyê û ji bonî seroktiya werê 2020 de. Teman li vê dê nakokî hene ka heta çi qasî wê karibê ev cara ha ya ku di heftiya werê de zordestîkê bidê ser Trump karibê Erdogan biryara xwe biguherê heta çi qasî wê meselen ev xalê ku danîne wê xalê ser rast bikin eva heta niha hom nikarî ti biryara bidê bes fişar gelekî xurt e ez bawer dikim demokrat û heta lûbiyê em ê cihû jike û lûbiyê mezhebê evangelik gelekî îro karekî gelekî giring dikin bi hinek serokê cumhuriya re da karibin zordestîke mezin deyne ser Trump. Başa doktor, doktor di rêkeftinê de xalek heye dibêje hêzên Amerîkî li Sûriyê namênin. Di hember de Tirkiye tekez dike ku Tevaya navçeya aram wê di bin îdare û kontrola Tirkiyê de bê. Xelk jî pirsa we ew e, eger 32 kîlometre YPK vekişê û navçe aram were avakirin, rêvebirina wê navçeyê wê bi çi rengî bê eger ku yek hêza Amerîkî li Sûriyê de nebe û Tirkiye bi tenê kontrol bike, rewş wê bi çi rengî bê? Kak taybet e bo Îrana ve yek ji wa xalê ku gelekî gelekî nexweş e bi rastî ji ber ku me da xuya kirin jî ino wextê ku Trump hatiye wê xalê deynê dibê ino em ê vê herema hay aram çê bikin û em ê her du pev re bimeşînin di alîkî de jî leşkerê xwe kişandiye û li alîkî ve jî kê dibê em ê her du pev re meşînin demeke ku evna xaleke gelekî lêstikeke diplomasî tê de heye. Heta ji ber wê nayê Nancy Pelosi û Schumacher û Mitt Romney jî gotin tu jê kişandina leşkerê Amerîkiyê ji wê here bê. Ev yek ji wê xalê ye. Ya di duwa ez meyzên nû wextê ku Tirkî bi taybet wextê ku ew herema aram çê bibike û Kurd qebûl bikin li vê dê miletê Kurd bi taybet lawaz dibe ti qizinciya wî namîne ti mafî namîne mafî yek emîn dimîne li vê dê ku Rûsya karibe rolekê bileyzê mesela bihêle ku Tirkî ji 10 kîlometra bêtir nemenê yanî di wextê ku em ê bêjin konstitutiona destûra ku bê danîn heye Rûsya mafekî rewşenbîrî di rêveberiya herem bajarna bixê destê Kurda de di hundirê destûrê de. Eva gelekî zor da bes di her du aliya de heger Trump negihê wê berî bîr û baweriyê û fişarê neberde ser Trump Erdogan û heger Rûsya ji ke nikarîbû di konstitûşê ber xalekê tê de deynê ez bawer dikim em di warekî gelekî lawaz de ne û û ji bonî kak Elî fêm bike ava ha ne dijê PYD ya dijê miletê Kurd e timamî yanî wextê ku du milyon însan kes tênê Erdogan dixwaze li bi cih cih bike di herêma Kurdistan de ne got nû leşkerê PYD ji wê didihilîn. Îro miletê Kurd wêran, miletê Kurd ê. Eva ha gerek em bifehmin, firqî bixine neqeba rast e xalê me, rixnê me ser PYD gelek hene. Bes di aliyê dî de jî rixnê me ser herem parçeyê dî yê tevgera Kurdî heye. Tevgera Kurdî lawaz e, ne di bingeha. Daxwaziya miletê Kurd e. Daxwaziya miletê Kurd gelekî girantir e ji vêna. Gelek miho bi cî lajik va tişta şorova bikê. Ne li aliyê partî kê bisekinê û dijê ya dî. Ez hêvî dikim taban dîsa zê vegerim. Heftiya werê belkî nêzîktir ji kê em bibîn ku fişarek ji aliyê Amerîkî ya ji aliyê siyasetmedarê Amerîkî giran ku ser Trump çî bûye belkî biryareke xweştir bê dayîn. Baş e, di dawî de gelek spas ji bo Doktor Mehmûd Ebas şirovekarê siyasî û herwiha spas ji bo Elî Temê endamê nûneratiya ENKS'ê li Kobanê ku li gel min bûn.